Silav temaşevanên hêja ez Mêhdî Mutlu di bernamekî nû de di meha Remezanê de em ê bi hev re bin. Bi sohbetên xweş, bi sohbetên germ û nerm li bajarê Ameda qedîm, Diyarbekira qedîm ku yek sembolekî wî yê sereke jî kevirên wî yê Qereçdaxê ye ku kevirê bazalt e û malên wî yê hewşîn e bi mêvanên gelek ezîz re di vê Remezanê de her şev em ê mêvanê mala we bin. Wekû min got, sohbeta li hewşê çiqa xweş e. Niha hindek ku diçine mêvandariyê malê hevdu, rûdinên, dixwin, vedixwin, sohbet digere û wir da wê da lê wextê ku rabûn ji hev xatir xwestin, li ser piya jî, li nav hewşê jî ew sohbet berdewam dike. Yanî sohbeta ekla, tama, lezeta li sohbeta li nava hewşê bi rastî di hundir de tune ne? Na. Kekê Elî Aktaş em ê vanê min di destpêkê de îşev ez gelek kêfxweş im. Hindek jî re dibêjin Feqe Elî jî. Bi ser sera ser çava hatiye ez benî. Na bi xêr hatî malê ava. Remezana te bi xêr be. Ava jî bi xêr be keko a te û niha kesê ku li hember ekranê temaşa Guhdariya me dikin û temaşe dikin. Em dibêm Remezana we giş e bi xêr be. Ser çava ser sera. Win jî bi xêr hatin Ez dibêjim te îşev zêde nexwariye ya na? Lê ev yanî ê ku tenha cara di doyan dibînin na ecêb kirine gotine ev Elî Axtaşek çûye yek maye. Çend kîlo te da wan? Heyran keko min 30 kîlo da ema min bêje çima te kîlo girt. Heyran berê tune bû. Cana ba min ê rehmetî qal dikir digot tune bûn. Ca çûbû doxtor, doxtor got wela gere tu nan nexwî. Erê. Got guna gere tu goşt nexwî. Got heyran wela zê bixwim. Got berê tine em bixwin. Îja aha me dîte em mecbûr bixwin. Me xwar xwar dema feqîtî de tine em bixwin. Îja me xwar û em wermîn dê pê re me mize kir nabe îja me mecbûr sa dev jê berda. Elî Aktaş 30 kîlo da temaşevanê hêja. 30 kîlo anha palaye wel yanî min çendek berê wî dît min wî nas nekir yanî di wî Di wî astê de ew qas xwe zeîf kiriye axbet serê me jî înşallah. Bi rastî jî di vî dewrê de tiştekî zor e kîlodayîn Kekê Elî Aktaş. Semawra te dikele. Heyran em Te şîv xwariye. Me şîv xwariye me çay jî dikere xwe. Dilê te diçe çay. Îja çi çayekî ez benî. Xwedê dûrê dera diket gotin. Li bawa jî digotin yan na. Ez ça te dagirim lê belê Seyda destpêkê de Kîjan tebîr wextê ku ji te re tê kirin? Mesela ji te re dibêjin Alî Aktaş, Feqê Elî, Seydayê Mele Elî kîjan tebîr zêde xweşî te diçe? Nava tevakî nav jî yanî Feqê Elî jî dibêjin, Mele Elî jî dibêjin, Seydayê Mele Elî jî dibêjin, Alî Aktaş jî dibêjin. Lê berê herî zêdetir ê ku di van dere de zêde tê karkirin, tê bikaranîn û zêde em bêjin ku tê ku jê hez dikin jê re dibêjin Mela Elî, dibên Feqî Elî. Yanî Mela Elî xweştir e ya na? Belê. Belê. Elî Aktaş di medreseyên Kurdistanê de xwendiye. Heta Binxetê jî çûye. Te li Xizna jî xwendiye, yanî li Binxetê jî te xwendiye, li Rojavayê Kurdistanê jî xwendiye. Yanî ji binemaliya medreseyê tê. Medrese xwendiye û bi beytên Melayê Cizîrî, Siyahpoş, Şêx Ehmedê Cizîrî ku dibêjin Feqîyê Teyran, Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî, Siyahpoş, Mela Elî, Seyda Mela Elî, ez ji te re bêjim Melayê Batê. Ez ê pirsekî bikim. Mela Elî, Seyda Mela Xelîl. Digot, Di guh dê re nitq û beyana fesîh. Ji bo ferd û eyna nemerdê melih. Ku îman û îslam û sewm û selat li ser malê darin hec û zekat. Ev ji kîja kitabê ye? Nûbihar e belê. Nûbihar e yan Nehcul Enam e? Nûbihar. Seyda tecbîr kiriye wela. Barkê ev e Nehcul Enam e yê Mele Xelîlê Sêrtî. Seydê Mele Xelîl. Nûbihar çi dibêje? Dibê ku fesahet û beyan daye lîsan. Lîsan daye zimanî. Lîsan jî daye însan. Belê însan. Te tevlî hev kiriye Seyda te te zêde strana gotiye te me dest ji wê kiriye. Na ticar em çi bikin bire maliya ve em ticar medresa ji bîr ve nakin lewra em ez her tim dibêjim cana ji me dibên jî tu zêde mesela beyta dibêjî ya em bêjin li ser van medresa çima xwesa dixebitî ez tim dibêjim lewra Wicûda me yanî ev goştê me jî, ev xûna me jî tevakî bi şorba xelqê, bi şorba medresa û bi em bijin masê medresa, bi nanê medresa çêbûye. Seyda, Ber vê xwestê em ser van dixebitin. Belê. Heyata te hindek ecêb e. Te li medresa xwendiye û piştî wî kilam, stran, stranbêjî, TRT. Tu di TRT de di pêşbaziya deng de tu di noto çend de bû bû yekemîn yani? Notê de. Di deng de tu bû yekemîn. Belê bû yekemîn. Yanî aliyekî mela aliyekî stranbêjî nabêjin yaw mela Elî tu mela tu mêrkê mela. Yanî sohbetê wiha di navbera we û gelekê de çêbû ya na? Dema ku medrese dixwendin bi rastî dengê min xweş bû. Cana êvarê îna çiqa em bêjin ku me radû salat dixwendin ya jî em azan me dixwendin. Tevakî sala û azan aydin bûn. Min dixwendin. Dengê min xweş bû. Îca de ku min dest pê dikirin em nesekiniyan. Cana Seydayê Mela Mihemed digotin niha ku belkî godarê me jî bike em bêjin hurmetê xwe jê re bişînin. Digot heyran digot welleh ku tu azan dixwînî digot ez naxwazim ez erim dest mêjê digot. Cana beyta heta feqiya min digot jî bi rastî ew jî bi zor min dan digotin min fedî dikirin. Feqet azan û sala min dixwendin. Paşê min qedan û ez hatim rokî di ber TRT'ya derbas dibûm bi rastî û min zikir way em bêjin hene çend însan di ewkê dane siraya dane min got xêr e got wallah sinav heye. Min jî got qey herhalde dêmek wan digirin ewkê. Ezmûnê TRT'ê Belê ezmûnê TRT'ê wan ê bigirin kar û îş. Ez çûm min got keko ha de em jî no me dest medresa berdaye îca Ê ku ji gundan tên hinkî diha em bêjin saf in, temîz in. Min got keko ew ê li ber derî min got dengê min jî xweş e. Qey min ze kir wisa hinkî şalwar malwar e jî wî got wela viya ne temam e. Min got keko ez mudirê vira me de hel halekî Tirkî kî bêje ji ma û ez bergem bikim ez te bigirim vira. Kîja Tirkî bû te got? Min dest û xavê goyê xwe min qara goyê zer jê re got Tirkî û zina wan kir. Hema yek ferdekî. Ana Kara gözler Xunudur anam kara gözler Heyfa vî dengê ku te tirkî gotiye. Min got û mudî qîmize kir şalwarê min û dengê min e çi verev. Erê. Li gora wî tabî. Ev kilama Celal Guzel ses e. Celal Guzel ses e belê. Herkes Yanî wisa dest pê kir. Tabii Belê o hat paşê min dî got bi ser gazî mudirê dinê kir. Demek çû gazî qapıçı dinê jî kir. Erê. Ew jî hat min yek ji wî re jî got vana bi ew kê bi heneka dest pê kirin. Paşê min ze kir çû dimê 473 heb ketibûn ezmûnê ketibûn sınava TRT. Na li wê derê ev ketim ez di nava 80 de man sibetiriyê îja Ez bûm yek di navan de û paşê min şiyandin Enqerê îja ez bûm li wê derê, li wê derê jî ez ketim ewkê yanî bûm yekemîn û bi ya wê dest pê kirê dinê. Wisa. Em werine ser medresê, em werine ser wan rojê te yê medresên Kurdistanê ku heqeten ne tenê di warê olî û dînî de, di warê kultur û çand û ziman û huner û edebiyat de jî wek misogeriya reseniya kurdewariyê ye. Yanî mesela çend nav ez ji te re bijmêrim ku îro ji edebiyata kurdî re bûne bûne şah û melîk hemî miheqeq binemaliya wan ew medrese bûne. We di Remezanê de çi dikir? Wek feqe şevên Remezanê, şevê îniyê çawa derbas dibû? Keko tevvakî mesela kesê ku dere feqîtî dike ji ku tê bire were. Dibe ereb be, dibe faris be, dibe kurd be, dibe tirk be. Perwerdehî bi kurdî ye. Tevvakî kîtabê ku hate nivsandin, ku ders tên dan bi dibe ku bi erebî be, dibe kîtab be bi farisî be, dibe ku bi zimanekî dinê be lê pelwerdehî bi kurdî ye. Melay Cizîrî di heyata te de cî wî çi ye? Walla Melay Cizîrî ez dibêjim bela serê min e tê bi çima bela serê te ye. Çawa yanî? Keko wextê ku min dest bi vî karê hunermendîtî kir. Bi rastî di not û not û yekê wan de min got ez bûm yekemîn û ez ketim TRT'ê di pê re not û du de ez ketim Kültür Bakanlığî. Dîsa tê dibû karê ew ke de yanî karê hunerê de. Ku jê dibin ses sanatçısî dengbêjiyê de. Di bernamekî xwe de min ji Mela Cizîrî min çend beyt gotin. Ya de em bêjin ku kilam gotin. Ji ber ku min bi kurdî gotin min şikar avêtin. Allah! Di not û duda de ji ber ku bi kurdî min konserekî de xwend min ji îş avêtin. Di di. 2011 de jî min di konserekî de bi tirkî xwend min ji kar avêtin. Yanî tu hem ji dêrê hem ji mizgeftê bû. Ez cana tu bayê min rehmetî xal dikirin digo ev di dema saadetê de ku yek dara be misilman û dara hinak jê mekê rehmet dike îca digo diya wî digiriyan li xwe dixist digo law digo tu ji Îsa bû nekir Mihemed jî. Îca birê min wele Em hem ji dêrê bûne hem ji mizgeftê bûne. Wisa. Di konserekî de min kurdî xwend min ji îş avêtin, di konserekî de min tirkî xwend min ji îş avêtin. Zaf serboriyê te hene. Nav xelkê de zaf behsa te tê kirin. Dibin meseleyên wî hene, tişt hatine serê wî ku dibêjin yanî tiştên nenere hatiye serê te. Pekî ew tiştekî serborî û serpêhatiyekî te tune ne ku tu carî ji bîra te neçûye yanî. Heyran wele ne yek e ne dido ne deh û ne bîst in. Ez dixwazim. Yani ê ku zêde serê te de ma. Tenê ema yekê ji we re bêjim. Bi rastî em li Batmanê ev ji TRT derketin. Li wê derê bernamekî televîzyonê hebûn li Batmanê em derketin hatin Diyarbekirê me ji wê em ê derbazê Erziromê bin. Sibetirî li Erziromê bernama TRT heye dîsa. Bi rastî em me ji Bîngolê xelas kir em ê derbazê Erziromê bin. Bîngol me ro xelas kir heta petrolofîsîkê heye. Serê wirê de rê birî bûn. Rê rê birî me giş hanî xwarê. Hanî xwarê neyse bipirsî de de me birin ew kê. Me ji me dipirsîn ku tu kî? Min got wela ez jî hunermendê dewletê me. Ew bedilê te qatlixa te spî jî Cilê min spî li bû keko. Û qirewata min jî sor bû. Got tu zanî ku min got wela derim bernama TRT. O hele were xwarê got tu zanî. Em te digerin. E got em te digerin tu zanî bi kurdî jî bijî. Keko min got çawa nizam. Hela min bixwaze wela ez ji we re bi îngilîzî bêjim. Wela bi rastî ez naxwazim pir zêde kim min birin serê çiya heta sibê çixwa serhildan, çixwa berxwedan û çixwa nize û çû çi hebû giş got. Cemaeta PKK ye te biriye. Em birin û min ji wan re heta sibê gotin. Wan Ew ka kişand, govend kişand, leyistin û û Yanî tilîlîlî û. Repertuara te ewqas fireh e yanî. Heyran. Stranên şoreşgerî û stranên Heyran şer. wellahî ku me meriv ji xwe giş ezber dike. Ji tirsa? Na na ji xwe min zanibû ji ji tirsa jî meriv ezber dike. Heta sibê bi rastî min ji wan re got, serê sibê ji min got bizivire Diyarbekir min got na. Min ji we re stran gotine, min ze misaade bike ez herim Erzurumê. Erê. Ê got tu zanî. Ha em jê tune ku dinya xerab bûye, ez hatim xwarê, heyran min zekir kes di rê re derbas nabe. Ez hinkî pêş de çûm îşê sed metrekî îja jendirma min da sekinandinê. Aha. Û ji me got tu ji ku tê? Tayî bi tirkî jî min pirsîn got sen nereden geliyorsun? Tu ji ku tê? Min got walla ez ji çiya têm. Got Allah Allah çawa çû çiya? Qatlixa te yê spî, bedilê te yê spî ber te yê henî. Qatlixa min a spî berdilê min e û qerewata min a sor li min e. Û mendîla min a sor tê de. Yanî te qerewata xwe jî venekiriye li serê çiya na? Na. Allah Allah. Wala got tu çawa çûyî min çiya min got wala neçiya min birin. Ê got te çawa berdan? Min got heyran ez ê ji wan rast bêjim ê bi dilê wan bi min şewitê ê min berdin. Erê. Min got wala heta sibê min ji wan re stran gotin min wan berdan. Got wey layê niza çiko. Ow xebera got ji te re. E xeber ji min got heta sibê ku nêşt em razên tu bûn he. Fermandarê esker e leşker e. Belê belê. Demek ku li wê derê min stran digotin deng dihat qereqolê. Dengê te hatiye wana yanî ha. Belê belê. Dengê te ji çiya hatiye qereqolê yanî. Belê belê. Got bi zivire alî çiya da. Îja tabii ceza dan min ez virîm. Got heta êvarê Îstiqlal Marşı ku ja dibêjim Korkmaz Sönmez got heta êvarê deh qitayî bêje min got wela deh qita nizam du qita zanim. Erê. Got tekrar bike. Dubare bike got heta sibê. Erê. Min got temam ser çavan. Heta êvarê îja min ji wan re Îstiqlal Marşê xwend li ser te nigekî tenê. Bi rastî ez piçûk bûm heft salî bûm wextêk dema ku ez çûm mekteba yekemîn yan îlkokul jî dibêjin hinkî aboriyê me yanî maddiyeta me ne baş bûn û bavê min ê rehmetî jî hinkî extiyar bûn. Belê. Em Derwîş Hesen li deştê diman ew çax. Min dan cem mala melekî gundekî me hebûn li gundê dinê. Gundekî dinê yanî di Îngilîzcê de li ber hebûn nêzî hebûn. Got li cem wan be, got hem ji xwe li vê derê mekteba yekemîn bixwînî hem jî tu em bêjin dersa Quranê bibînî û paşê tê dest feqîtî bikî. Belê. Min ji wan re avê dikişandin, ji wan re firaq hat şûştin û Çi bikim wan jî nan didan min. Salê du car jî ji ma em bijin cil disendin. Cilê em bêjin ê ku wisa ku luks bûn na em bêjin serê berê me de çi bide şalwarekî û diheb şalwar diheb jî ev kisan. Erê. Viya wê me dewam kir îja gundiya pir ji me hez kir. Wî çaxê jî ders dengê min xweş mîsa min wê jî azan didan. Gundî min diya ca cêbê min em bêjin basçeq dixistinê û mewiş dixistinê carna nok dixistinê. Îja van nok û mewija jî carna min qîmîş nedibin ku ez bixwim. Ji pazê carkê ez rokê dihatim malê, mala xwe. Bana dixist hundirê ewka, hundirê naylon maylona dixist hundirê kîsik mîska dixist binê belîfa xwe heta pazdekê pê re dihatim. Ev ya jî hebkî birekî min ê piçûk hev min ji wê re daniyan. Erê erê rojên Tu gelek tu gelek hestiyar î hema wisa ye dilê te gelek zîz e çima? Xwedê Teala her însanekî bi ewkekî çê dike. Bayê min ê rehmetî jî hinkî ji aliyê merhemetê de hinkî zêde ewk bûn. Însanekî ku merhemet zêde pê re be zêde zêde. Bi rastî ez mesela bimeşim jî Ji çarşiya Misûkê însanekî yextiyar ya însanekî ku di dûrmekî nexweş ez dibînim ez derm heta sibê mala te ava. Ez bîr ve nakim. Bi rastî. Ez jî ez jî şahid im yanî hinek hene mesela dema ku dertêne karşiyê kamerayê xwe giriyan dikin wisa hinekî Belê. Yanî rol dikin wek drama Belê. dikin lê belê ê Alî Aktaş ez bawer im ku yanî jiyana rojane de dema ku Dilê wî wiha li ciyekî keliya, Dawidî sekinî tu dibêjî Mela Elî çi bû bi te? Yanî dilzîz e, dilzîz e. Em hatin dawiya programê lê te dî çiqa xweş derbas bû, ji xwe me nezanî çawa. Wela heyran ez qebûl nakim qala medresa û qala hunera xwe neke. Tu tu der tu tu behsa medresa û tu behsa tekiya û bikî em ji binî dernakevin bise. Îja Birêz Alî Aktaş. Ez hewşa me xweş e. Belê. Ez hêvî rica dikim tembiya min dibê wesiyetê min ji te tu zêde kilamê tirkî dibêjî. Ne were. Erê wallah. Keko rast e. Tu zêde kilamê dema paşî de. Ev kilamê Celal Güzelses wextê ku tu dibêjî ez zanim ku gelekî hez dikin ji wan stranan jî lê gelek jî dibêjin Xwezî te wan beytên Melayê Cizîrî bigot. Keko min şarekî wan helbestekî wan girtiye û ez tînim dikim beste û ez dixwînim. Yanî min yek siyapoş çê kiriye. Saet xweş lê lê rastiyekê te dî meriv ji hev re em em dost in heval in. Belê. Ji xwe kesek tune niha li me ji Sêvlagê. Tirkî zêde tu dibêjî. E tamam. Tu Tirkî zêde dibêjî. Ez gelek kêfxweş bûm bi hatina te. Mala we ava û em ji te hez dikin. Lewra Bingeha te ji medresa ye. Belkî mutleqa her kes zane ku tu ji kê derî, ji kîja malbatî hatî. Lewra em ji malbata te pir hez dikin. Tu her hebî. Ji malbatekî medresa tu hatî. Tu her hebî. Tembûra min jî destê min de gotinê te lê hatî yanî. Temaşevan hêja em hatine dawiya bernama xwe di vê bernama yekemîn de li hewşê, sohbeta li hewşê li vir bi Alî Aktaş re Bi dawî hat lê li ser navê we ez dixwazim ku beytekî Melayê Cizîrî jî ji me re bêje ku em navê wî wek şexsiyetek wek Melayê Cizîrî, Şêx Ehmedê Cizîrî li ser çaw û baniyên hemû welatê xwe jî binivîsin belkî em nekaribin heqê wî ked û emekê bidin. Dixwazim em wiha demekî bidimê li nav vî hewşê wiha bila dengê Elî Aktaş Tamam, dema demekî ez bêjim. Ey roj de wer ba xencerê zanim perê şanê mela teşbêhê el fadil berê Zalim perî şanê mela Teşbêh el fadil berê Zalim perî şanê mela.